Bismillahirrahmanirrahim. Çi vaxtê Müslüman inqilabekî navxwayî dike. Heta Müslüman inqilabekî navxwayî, inqilabekî Qur'anî di nava xwe de neke, dê Müslüman bi tu awayî nebixwedî tu hêz û quwetekî, wê hêz û çeperê we neviyek, wê sefê we neviyek, wê di qada navnetewî de nebixwedî gotin, û gotinan pere neke, aboriyan pêja nere, di nava xwe de edaletê pêk neyne. Dema tu li dewra destpêka İslamê Hz. Muhammed aleyhisselatü vesselam sahabiyan mêze dike, di wê derê de wahî pêşe her tiştî de bû. Destê wan de tenê Qur'an hebû û sünneta pêxember, kiryarê pêxember, fêwle efalê pêxember hebû. Vana di wê demê de ji bo xatirê ku bi wehyê dikirin, digel hin şaşiya carna em bîmîne herba Uhudê ser wan da bela musibet bihata jî, lê bi piranî İslam pêş de çû, bi ser ket, heta bi dewletê Zilhêzê mîna Pers împaratoru û Bizansa ra şer kir, bi ser ketin. Divê Müslüman di nava xwe de înqilabekî navxweyî bike, ji bo xatirê înqilabekî Qur'anî di nava Müslümana de çê bibe, divê Müslüman dev ji pûtê xwe berde. Mixabin Müslüman îro ji sedî nodî pûtperestin. Pûtperestiya berê kebir û dar û berbû, lat û mena û uzâ bû, aniha şêx û terîqet û seyda û mezheb û meşreb ketine şûna pût kirine pût ji xwe re, herkes dev ji mezhebê xwe bernade. Herkes dev ji terîqeta xwe bernade, herkes dev ji seyda û kitêbê seyda bernade. Di destpêkê de gava mirov qise bike, di teorî de divê Xwedê yek, pêxember heq, kitêb esasê dînê me Qur'an in. Lê gava dikeve îcraatê temamê cemaet û terîqeta pêşî pûtê xwe diparêzin. Ew sünneta pêxember, ayetê Qur'anê, wehya ku di xizmeta cemaeta wan de be, dê pê emel bike. Ew ê dirêne hayê xwe jê nayne. Gava behsa dîn dike, dîn tînî tê girê dide bi seydayê xwe ve bi cemaeta xwe ve. Van ne dînê Xwedê Teala'yê. Xwedê Teala di Sûrê En'am ayeta sed û pêncû niha da dibêje, ew kesî ku dînê xwe perçe perçe kirine, tiştekî te wan re tuneyê. Ew ne li ser dînê te ne. û eleqa te jî bi wan tunê, dê Xwedê Teala roja qiyametê wan re mihasebe bibîne, hesab bipirsin. Ji ber vî ya, ji bo xatirê ku çeperê Müslümana, rêça Müslümana, refê Müslümana biviyek, rêzê wan biviyek, xurt bibin, bihêz bibin, divê carekî Müslüman li destpêka İslamê verin, li destpêka Qur'anê verin. Di dema pêxember û eshabiya da ew welatê ku bûne Müslüman, hatî fetehkirinê hîn jî dewletê Müslümanê. Lê tiştê ku di dema Bizansî û Osmaniya da em bê hatî fetehkirinê em bivêjin, heta viyana çûn zam ku, evana teb hat vendakirinê. Lewra di van welatana da İslamiyet neçû, talan bû, cer bû, şer bû, em bê kuştin û eleqê û İslamê bi hev tune bû. Ana jî Müslüman di rewşeka herî pîs û gemar û rezîl dayê, lewra di qada navnetewî de gotina bi 5 qurşa nak. 2 milyar Müslüman tê gotinê heye, nikar 2 milyon Filistîniya xilas bike ji Gazayê, em ê dewleta Siyonîst ev du mehenayê tasik av kerîkî notê keve, tu dewletekî dengê xwe nek devê xwe venakin. Ji ber wê bi vê İslama ku di nava me de heye, ku girêdayê em ê gotinê Selefiyeyê, gotinê Şêxê, gotinê ulemayê zam, gotinê çiyê, ev ji bo xatirê wehdeta yekîtiya ümmetê tev çine, tev astengin. Wele İmam Ahmed wa gotî, İmam Hanbel wa gotî, İmam Şafî wa gotî, İmam Zehri wa gotî, Saîdî Nursi wa gotî, Nizam Şahî Nakşibend wa gotî, Abdülkadir Geylani wa gotî, wer hasirê kelam, yani o ji xîrî ev partî layık û sekûler tev Müslüman perçe perçe kirine û nahê li biviyek. Ji ber ku Müslüman ji wehyê dûr ketine, Xwedê Teala jî Müslüman her çûne oriya perçebûnê de pêşe xwe, Xwedê Teala jî ew mereda wan, ew nexweşa dilê wan zêde kirî, herkes xwe re cemaetekî çê dike.
her cemaateki çebe seydayı wan dimire müridi wî alîgirî wî cemaatî ew seydayı xwe terîqeta xwe gotinê seyda û bandê seyda û ew seyda ji xwe dike put. Yani seyda ne gotibe ji eşî ala da Qur'anekî werî jî wehyî werî jî dîsa qabûl neke lora Qur'an heye Qur'anê qabûl neke lora seyda ne gotî. An jî seyda çawa behsa İslamê kirî ew jû zêtir nikir behsa İslamê bike. Ji ber vî ev rezalet e, ev kepazetî ye, ev perîşanî ye, em nelayîqê Müslümanê. Ji ber vî bira yani divê Müslüman di nava xwe de înqilabeke İslamî bike li Qur'anê bizivire. Gava Xwedê Teala divê ji ez heta qewmekî xwe neguherîne ez wan naguherîm mana wî çi ye? Negu cî li bergê xwe biguherîne. Divê tu li Qur'anê bizivire. Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam sehaba tenê bi Qur'anê hukm dikir, tenê Qur'an di nava wan dabû û ez çawa dikir li dünyayê İslam bela kir. Lê Müslümanê ana pênc qurişa em bê gotinan pere nake û em bivêjin rêz û hurme ji yera nayê Kaj mera bivê îro em bê qedr û qîmetê wehyê li cem Müslümanan li cem cemaata çi ye? Qet tiştekî nime. Qet tiştekî nime. Sadece ayeta dixwîne ji bo kitêbê seyda. Ayetekî dixwîne nivîsandî û pênc şeş hev rûpel kitêbê fikra seyda hatê nivîsandinê. Yan em bivê şêx werdî wî hene nizanim tobe dide, tobe distîne, mirdî min kuşkar awte nizanim çi? Van ne İslam e. Divê Müslüman viya bizanibe. Tişek ku ez gihîştimê ev e. Hatta Müslüman înqilabeka Qur'anî di nava xwe de neke. Van mezheb û meşreb û cemaat û terîqet û selefî û xelefî û sofî û van xurafaciya û van cemaatana nedalî kesinlikle tiştekî hûn bike tuneyê. Hûn xwe dixapînin. Yani hûn tê ba hevdû dersê dikin, êvara li sohbet dikin, li sosyal medyayê vîdeo bera dikin, hûn tenê xwe em ez jî di nav da em tenê xwe dixapînin. Ji bo xatirê ku em verin Qur'anê, em verin İslamê, em verin şan û şohreta destpêka İslamê, em bivê hêz û quweta xwe ku qedr û qîmetê me hebe, tenê rêyekî heye, ew jî vegera serdema Pêxember aleyhissalatu vesselam e, serdema Qur'anê. İro tamamê Çîniyên civakê yani sinfên civakê aynî wek em bivê dema beriya İslamî ye. Zulüm heye, zordarî heye, qetil heye, qutul heye, em bê kuştin heye, perîşanîkî mezin heye. Adaleta İslamê tune. Adaleta İslamê bi Qur'anê tê. Ne bi gotina selefiya, ne bi gotina xelefiya, ne bi gotina sofiya, ne bi gotina van cemaata, hinek şiî ne, hinek sunnî ne. Vana tek put dirame da. Divê Müslüman de bi jivan putperestiya xwe berde verin dînê Xwedê Teala verin İslamê da Xwedê Teala jî em bivê rêl berwan vê bike û her wisa pîsî û gemariyê û em bivê rezîliyê wan da nebarîne.